Silav û rêz hevalê têja hevalê birêz kurte vîdeoyek li ser kur û kiçên Sabir Mela Mistefa Barzanî. Taban Sabir kurê wî wa wê wextî da çûye nav hikûmeta Iraqê da planêt Hemayîl Xana jina Mela Mistefayî ku wextê kurên jinên dî hemî rateqandîn û herêk bi erdekî ve çûyî da ber pêt Mesûdî berfireh bin. Dêre ez dê behsê teban Sabir helbet ez hez dikim bêjim ku xudanê pênc kura û du kiça ye. Kurê wî êk Saman e ke kurê mezin e yê dî fira Sîrwan e ew hîn zanin Sîrwanê Hêlîlûvê ye. Meşhûr Sêlîlûvê û Kurek Telekom û Seywan sefîrê Iraqê li Portugalê û Şêrwan û Sefîn. Ev ve her pêncek kurê wî ne. Du kuçê tên êk Seyran ke jina Mesrûr Barzanî ye ya dî Sewsen ke dibîte jina Barizî, Bariz Îdrîs Barzanî ke dibîte birayê Nêçîrvan Barzanî. Li vêre navê deyka wa jî teb'en navê deyka Sîrwanî û jina Sabirî navê wê Sabriya ye. Soranî ye, xelkê Pêncwîn e. Helbet Kurên wê şerm dikin nav Barzaniya da. Yanî ku xelk bêjite dayika hewa ne Barzanî ye. Yanî defa Barzanî bî ye pîroz e. Barzanî nebî ne ye pîroz e. Têkeliyên wan jî gel xalên wan û bapîrên wan ê soran nînin. Dibirîne. Qet ne xwe nêzîk dikin ne xwe aw dikin. المهم lêre ez dê taban min gelek cara behsê wan kuret wayet kirî kuret mela Mistefayê neviyet wî û heta dîmayîkê û genteliyet wî her êkî ji wan gor hecmê xwe ev talaniyet kirîn û ev diziyet kirîn. Ya bo min a xerîb ev heyameke bo min derket ku kiço jinê ziwa jî gendel in. Ne hemî bes bihara pêtir destê te wayê di gendeliyê de heyî, destê te wayê di diziyê de heyî. Ev rûke dê li ser Sewsenê Axvîn kiça Sabirî ke kiça wî ya mezin e. Teban ev eyalê Sabirî salê 80 ya de ku çine Îranê piştî bavê wan tite edamkirinê ji layê Sedamî ve wextê çine Îranê hemî biçîk bûn. Mezina wan Sewsen bû 14 15 salî bû emrê wê. Sîrwan û evê dî hemî biçîk bûn. Hemî biçîk bûn. Çine Îranê Mesûdî gelek îhmal kirin, Mesûdî gelek rezîl kirin. Xeber digotinê digotinê kurê caşa û yanî gelek rezîl kirin. Salekê de di halekî gelekê nexweş de bûn li Îranê. Ew hemî kurê Sabirî û kuçê wî û wî Loqmanî her wisa wez'ê wan gelekî xirab bû di lepê Mesûdî de. Piştî hingî ew mezinê Barzaniya çûne lef Mesûdî gotê taze ev e birazaya te wane Rezîl nekin, hûrê nekin. Ha muhîm piçek mecal daye ku bi xwe bijîn. Li wêrê Sewsen, Sewsen kiça Sabir ya mezin ke xîşka Sîrwan ye. Eve wan jinê Barzaniya bû min vegerand. Gotî Sewsen geleka ya çav vekirî bû, ya nehejimtî bû, ya yanî Ev bibêjin perwerda ereba li ser bû ya tiştekê dî bû ne wekî xişk û birayê xwe bû û ne wekî yê dî jî yê me hemiya bû. Sewsenê li wêrê wextê me jal layê Mesûdî ku bênet nav xwe da û taze wez'eke qebîl kir gelek hîle Wa jinê te wan dikirin ke dotmamê te wê ne ke mirovê te wê ne dizî dikirin. Yanî gotî du sê careka Sewsenî hatiye girtinê sera diziya da çîte bû nimûne mala bû nimûne mala êkê ji wan mala Ebdilmahîmenî an mala filanî an mala êkê wan gel jinê te ewê te wan gustîkê zêrî dizîn bazing dizîn ev tişte ji malê te wan dizîn. Gotî du sê careka girtî mutelebis ew bû bêjin piştî wê gazî dikenê û tirsînin û dibêjinê tu va diziya bikeye ve nav malê di me de dê te teslîmî Iraqê kî. Bê tehdîdê lê dikenê ew li wê te rasî tê. Muhîm not û êkê hemî têne ve serheldan çêdibît û têne ve ev sewsene Taban Sîrwan ew tişta biçîk bûn ha notoyekê. Yanî Sîrwan şirî bû bû 18 sal. 12 sal. Tiştekî wisa bû bar dike. Yanî biçîk bûn û wez'ê we ya madî jî neyê baş bû. Ebed neyê baş bû. Xwe li Îranê jî hema Mesûdî têna bijîn. Mihtac nebin bes hema. Çi nebû? Ja ku têne Iraqê jî noto êkê çi destî da nebû, êhmalkirî bûn. Yanî muhîm hemaîlê hema têna bes bijîn. Ev sewsene dibêt diçime Bexda ji ber ku ma ew ê li Bexda mezin bûyîn, ew ê li Bexda jî dayik bûyîn, diviya biçine Bexda û direva bû nêçîrî kir ku diçime Bexda ne tiştê me wextê xwe nizan kîrê bûn. Muhîm hingî partiya û Seddamê wa jî elaqatê tensîqê ba tensîqê hebûn. Sewsen çite Bexda çî gor ew gotin û zanyar bi ma dît bêjt li wêrê nêzîkî du hefteyeka dimînî tê te ve çî te ve heyvekê dimînî cara duwê li wêrê peywendiyekê li gel Udeyê kurê Seddam Husênî çêdiket. Tê te ve cara siyê jî çît. Cara siyê nêzîkî du heyva dimînît. Evel vêre mirovê tu wê evê tu wê dizanin ku aha tiştekî heye eve bo çi nedimînîtin. Muhîm dîv şûnek tê te kirine ku wê peywendiya gel Udeyê çêkirî. Peywendiyeka evîndarî bît, ev ya keyfê bît, ya xweşiyê bît. Muhîm bi vî şiklî peywendiyeka çêkirî. Ew bû nêçîr gazî dikeve dibêjite êdî tu naçiye Bexda. Tu Bexda jê xilas. Dê vêre bî. Eva Sewsen e. Taban Sewsen piştî çend saleka xîşka wê ya biçîktir şîp Mesrûrî diket û ew jî şîp Barizî diket. Bariz bîte birê nêçîrî. Şîp Barizî diket. Wextê şîp Barizî diket wez'ê wê baştir lê têt. Xîşka wê şîp Mesrûrî diket hêşta baştir lê têt. Li vêre Sewsen dizivirî te ev karê xwe yê berê ya diziyê. Dizî yanî ew ê destpêkê de li Îranê dizî ji mirovê xwe dikirin. Ew ku çû malê wan gustîrkê jina, bazikê jina ev di nav jinên Barzaniya de hemiya merûf e. Dibêjinê Sewsena diz. Dibêjine ku Sewsen tat me tiştê xwe vedişartin. Sewsen tu jî va şûna baş zanî. Elmuhîm. Eva min wek backgroundek got da bizanîn kanê bo şînoke Sewsenê dizî kirîne. Yanî tehdaya kirî navê xwe yê bikarî nayê. Taban Sewsenê kesekê hey sayiqekê wê yê taybetê wê navê wî Salar Selîm Sofî Mêrgesorî. Salar Selîm Sofî Mêrgesorî sayiqê wê yê taybet e. Hemî wexta li gel çû Hevlêrê û çû dev dikanê zêringiran. Ev jinê di mala Barzan hemî neferê daîmiyê dikanê zêringiran e. Çi zêrekênî derkevî, çi tiştek derkevî, çi dikirin. Parekê min şeya parê miletê desî da. Sewsen gelek hatûçûna wan zêringiran diket û gelek tiştayî jê dikirît. Carekê cara ev saîqê wê çît Sewsel xetekê bû datnît ku çîte de filan zêringirî barê 200 deftera lîsteka zêra bû çêdiket bêjtê me barê 200 deftera ev newê zêra divêt. Ew zêringir jî bêjtê min hemî nûkerî ne ez tivêt mecalê bidem. Muhîm mecalê denê ew zêringir barê 200 deftera zêrî bû dirist ket û hazir diket. Taban ewa zêringira gişt ha evet hevlêre bi ji bêkê bêjim hemiya faydekê gelekê mezin ji wan dikir. Çunku van jina bazar nedikir ha. Çendê ev defterekê hema didan. Çi bazar ma bazar nebûn defan. Muhim ev zêringira barê 200 deftera gustîlkêt elmasî ne, tiştêt giran giran in, kom diket ew dîf lîsta sewsenê wî çêkirî. Hemiya tînît hazir diket ev sayiqe çît ji wî zêringirî diwedigît û dibêjitê Dê şêxa min bi xwe hêt para te de te. Ez hatîm bibim eve 2011 bûye. 2011 ye. Bêj te ez hatîm bibim bes dê şêxa min hêt wî parey de te. Ê kabra jî cihê sîqê ye sayiqê wê ye û deh caran li gel hatî û telefonê li gelek axaftîn. Muhîm wa tişta teslîmî sayiqî diket. Û ew roj êk eva dû evî zêringirî parê xwe nedîtiye. Parê xwe nedîtiye. Elmuhîm eva haletek serdemek pê ve çî telefonekê bû diket bêjtê Şêx Sewsen ew zêr û ew tişt te birin û pare negeşte destê min. Muhîm vêre kene filmek bû vî kamerayê zerngir ku min hajenîne û nedayne min û rast e min got bê bes neînayne û wî yê dibirîn û ka wî çi lê kirîne û dê wî girîn û elhasil sewsel xwe jê derê dixêt û tuhmê bû sayiqê xwelî ser bed bû. Salar Selîm Sofî Mêrgesorî dibe. Bel digirin, qutin, tezîb den, welê dikin ji zalamînê têxin. Taban ev salare wextê dizanê feqîrê direvî diçike çite Îranê. Partî li Îranê wî didene girtinê bi rêka hikûmeta Îranê û digirin teslîmî wan dikin. Digirin tezîyan dibêjin babo me bikujin. Bes ew zêr min teslîmî wê kirîn. Ez sayiqim di 40 wî zêrî wî elmasê hemî yekem barê 200 deftera. Werin min teftîş kin, werin li min bigerin, min ê birîn me êk, du, sê, çar şahidêt min xilam û ma xilamê li wêrê. Min ê teslîmî wê kirîn. Min çi eleqe di va zêra ve nîne. Muhîm piştî sal û nîvê di hepsê ve qenaet bo çêdibît ku sayiqî çi eleqe pê ve nîne. Fi'len sewsenê birîn wê yê da Îranî dibare du milyon dolara. Evî sayiqî berdin polîsê wala çi lekan têr qutawa tezîb do pîş kir. Taban ev kabraya Salar Selîm Sofî Mêrgesorî nûke yel Mesîfî dixanî xwe be seropêya çêdike bi rêka online difiroşît. Mesela tu dilê te çine seropêya dê bi rêka online bêje min filan rojê hinde destê seropêya çêkirî divên bi hûn bîne. Bi rêka online seropêya difiroşît bi xwe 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 dadiket. Yani eva sewsenê bi serê kesekê nêzîkî wê ke sayiqê wê ye ke ewa wê ye ke bawerî pê hebû eva bi serî ne. Bere Xwedê. Eva nimûnek ji nimûnê karê wê yê xirab. Taban her wesa jî parek ji gelek zengîna yê wergirtîn. Vêca wextê salarî digirin salar eşkera dike dibêje ne bes min zêret bû înayî. Min pare ji filanî wergirtî, min ji filanî wergirtî, ji filan tacirî, ji filan zengînî, ji filan tiştî min hemî wergirtîn. Sewsen ez ê virê kirîm û min pare ji xelkê wergirtîn. Wextê dibînin ku sehbet nebe zêr e û sehbet mezintir e ji zêrî vî feqîrî berdin bên here mala xwe. Yanî berê xwe dê kiça Sabirê kurê Mela Mistefayî Sewsen ketbîte xîşka Seyrana jina Mesrûr Barzanî destê çend zengînayê birî yê zêregirayê birî parê ji xelkê wergirtîn. Eynen Nîhadî ha Nîhad jî wisa ye ha. Min digot bes Nîhad va şûla dike deke jinê wan jî va şûla dikin. Min rêza hê bo jinê wan hemiya bes hindekê ji wan va şûla dikin. Vêca ketnêt wan û ew nasbêt van jina kiriye çend jinek in sê çarek in dê hêdî hêdî van tişta wiha hemiya bêjîn. Heleqe heleqe dê biha bêjîn. Sewsenê parê ji xelkê wergirtîn, parê zengîna wergirtîn, parê zêringira wergirtîn, zêrê dibirîn û heta nû gel êkî nezivirandî. Ew êk jî neweyî bavêt, êk jî neweyî devê xwe veket. Ev ye rêbaza Mela Mistefayî. Ev ye Partî Demokratî Kurdistan. Ev ne ew malbata hezar kesî ew Mesûd Barzanî digot. Xwedê kerem ke Mesûd Barzanî, kerem ke Mesûd Barzanî mera Xwedê. Mera Xwedê sewsenê çi kirî? Ev sewsena dize. Nav malet Barzaniya da ev ê nêzîkî êk hemî wê sewsena dizîke bi nav diben. Ya destbir. Pare ji xelkê werdigirî, diziya diket, hemî şûlê to sat diket. Eve kurtêk bû li ser Sewsen Sabir Mela Mistefa Barzanî bo zaniya teva me gotin û dê teswîrê wê jî eva biha dana ser, resmê wê jî me ye heye, eva dê biha belav vekey, dê nîşana ve deyîn. Eva hemiya dît ez bawer dikim, kak re jî dana ser ew resim û dê me babetê dî hebin ser van kiryarêt wan. Teb'an nav mala Mesûd Barzanî û birazayêt wî û kurêt wî û heta dîmahîkê dinyayeka karên çepelêt nê ciwanê hatiye kirinê beraber xelkê Kurdistanê, beraber zengînet Kurdistanê. Yani hinde tiştê hatine kirinê mirov bawer naket, mirov bawer neket. Ev zulm û te'daya ew dikin, vêca bi hemî renga. Wellahî hinde tiştê dikirîn wan mirov eqlê mirov bawer naket. Heta heleqeka dî, heta vîdeoyeka dî bibînin xêr û xweşê de. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.